Berî 72 salan bavê wî ev aş ava kir ku yekemîn aş li gundê Şêranê yê Rojhilat Başûrê Kobanî dikeve dihat nasîn. Apê Salih ku temenê xwe 58 sal in bi temenê 15 salî di vî aşî de li gel bavê xwe kar dikir. Apê Salih dibêje ku aş jêdera wan a aborî yê sereke bû. Li di salên dawî de karê xwe pir kêm bû. Tenê salê sê mehan di mûsimê de ji bo neşteciyên gundê Şêranê birgol dihêre û carna jî ji bo hêrandina arda genim û garis ew deriyê êş vedike. Paşa bavê min di 1948an de çêkir. Berê li çolê bû, piştî çolê me anî vê derê di 1996an de. 24 sal ne li vir e. Ha emirî xwe 72 sal e. Berê şixulî pir bû, sê çar emmal dişixulîyan. Hîna şixulî kêm e, ez tenê dişixulim. Mehê heyştan wanî em dest birxur dikin û ard wanî hindike kêm kêm tê yanî. A yewmiyen ruhê hê ruhê tune yanî îdare dibe. Apê Salih dibêje berdewamiya karê wî di aşa bavê xwe de hezkirine ku dirûniya wî rehet dike û dûrî her karî û projeyên wî yê aborî ew tenê bi dahata êş şad dibe. Apê Salih diyar dike ji ber ku aş pir kevn e pirî caran di kar de xerab dibe û ew astengiyan di peydakirina parçeyên wê de dibîne. Loma ew hewl dide ku bi karînên deverê û yên xwe parçeyan jê re saz bike. Wayê min ji xwe re ez jê hez dikim. Kurê ez mar û dinim ez aciz dibim. Kurê ku ez têm tevî ku şixul tune be bes ez jî mirtah im, mebsût im. Jê hez kara kê hez dikim. Niha wer gidî zîraetê mesela erd merdê me hene ez guh nadim. Ez vî karî him helal e û him xweş e. Rizqê yew bûye. Sohbetê min bîdayî kêm e, mesela kevir bi me re ku xerab dibe dişkê em nikawînin. Berê me çû Heleb cem qel'ecî dadanî dihat. Hîna jî rê tune zehmet bûye. Ê em li cem xwe hinek cem xwe seb kir weznê wê. Hîna em pê dişixulin îdare dibe. Berî pêşketina teknolojiya û derbasbûna nangeh û aşên otomatîk ji bo deverê, hejmarek pir ji aşan li herêmê hebûn, ku hin ji wan li ser çemên avê dixebitîn û hin jî di riya ajalan de bû. Wê dawî jî bi motoran. Hemî aş hatin rawestandin û tenê ev aş ew jî bi hezkirina Apê Salih berdewam dike. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Gundewarê Kobanê.